Navê min Mihemed e. Ez ji gundê Nenyasê me. Navça Licê ye Nenyasê. Ez 65 salî me û me gelek vî 65 sal de me gelek tişta diye. Em hinek geriyane. Yani em elê gerê bûne me gelek tişta diye. Sebîtiya xwe heya ena. Berê berê li gundan li gundan ewilî ewk bû. Heywan bû. Cotvekarî bû karê me berê ewk bû. Me titûn dajotin. Heya em li gund bûn. Sebîtî hew me em dileyîstin sebîtî leyîstik bû yani em derdiketin kap hebû em pê dileyîstin goz hebû îv hebû. Berê leyîstika sebiyan îşê van tişta bû yani em kapa dileyîstin em bixara dileyîstin. Wana tên bîra min em mijgede me de top dikirin dibir malê me gelek kêf dikirin êvarê car hebû dibû tarî lembe tune bû me dar dikutan me dar dikutan bi ew kamelê dixistin dikutan me agir pêv dixistin me pê diçûn tişt didan heywana filan bêvan me bi wan bi wa hawayî ew bûn yani bi dara bû qazaxî tune bû yani elektrîk tune bû berê gunda de vana tişta tune bû.